کردê 106 salî kaltirînê dinyayê. Diranên wî sê caran weşiyan û sê caran şîn hatin. 100 salên gilover, kolberî û barkêşî kir. Di jiyana xwe de nexweşî nedît, tenê carinan tayê ew digirte. Dema li nexweşxaneyeka Stenbolê li ber xerrêna mirinê bû ji çar kenarên dinyayê, rojnamavanan xwe dabû hev û li ber derê nexweşxaneyê xwe li benda mirina wî hêla bûn. Qenenûçeya wefata kaltirînê dinyayê ragihînin. Dema wefat kir ji zarokên wî tenê Gulê xanim saxma bû ku salên wê ji 60 zêdetir bûn. Zaro Axayê Kurd 106 salan emir kir û bi salmeziniya xwe rekor şikand. Jiyana Zaro Axa. Zaro Axa sala 1774 li Bakurê Kurdistanê li medana Bedlîsê hatiye dinyayê. Ew kurê Şemseddîn Axayê Mermendî ye. Bi gotina wî heta 36 saliyê jî wî jiyana xwe li gund borandiye û paşê berê xwe daye Stenbolê. Li Stenbolê destpêkê dibe hostayê lêkirina xaniyan û paşê bi qasî 100 salî tevî Kurdên Stenbolê kolberiyê dike. Jê û bişûn de dibe dergevanê hoteleka Stenbolê. Di jiyana xwe de Zaro Axa 13 jin anîne. Tevî ku gelek jin anî bûn jî wî tenê 13 zarok û 29 nevî hebûn. Zaroyê navdar sembola jiyanê. Destpêka 100 sala bîstan dema ku salên wî ji 130 zêdetir diçin. Hin bi hin navî wî li dinyayê berbelav dibe. Ji 1925 bişûn de êdî ji gelek welatan xelk qesta wî dikin û gelek navendên lêkolînan û kampanyên reklaman wî dixwazin. Zaro Axa li ser daxwaza wan serdana Amerîka, İtalya û İngilîzistanê dike û têra xwe li dinyayê navdar dibe. Di çav Vatikanê serdana Papa jî dike. Carê çend mehan dimîne û dîsa vedigere. Tirkan çi qasî hewl dida wî wekî Tirk nîşan bidin jî lê bi wan re nediçû serî. Dema Zaro Axa ber bi Ewropa û Amerîkayê ve diçû diva bû wergêrekî Kurd pêre hebûya. Bi saya Xwedê û mêst. Di hevpeyvînekê de li gel Abdullah Cevdet dema Cevdet jê dipirse kasir û nihêniya vê salmeziniyê çi ye? Zaro Axa dibêje ne tenê bi saya Xwedê lê bi saya Xwedê û mêst ez gihame vî emrî. Ew her wiha dibêje mey û tutin neyarên emrê mirovan in û dide zanîn ku ew serê 24 saetan tenê bi şev 2 saetan radize. Zaro Axa 29 hezîrana 1934 di 106 saliya xwe de li Stenbolê diçe ber rehma Xwedê û her li Stenbolê tê bin ax kirin. Mînanî Zaro Axa te sehkiriye ku kesekî xwe gihandiye 106 salî.